سەرۆکی ئەمریکا دۆناڵد ترامپ لە ڕۆژە چوارشەمبێ لە بەردەری کوشکا سپی بە دڵخۆشی لە پێش ژمارەکە کوماریان ئاخەوێ. ئەو مەزنترین ئەز هەردەم دەبێژم یا هەری مەزن ئەو کێمکردنا هەری مەزنە باجانە دی دیرۆکە وڵاتێ مەدا. کێمکردنا باجان تشتێکی تایبەتە. ترامپ ڕاگەهاند و چاکسازیên باجê dê mifayê bide Çîna navînê Amerîkiya û di alîkariya cutiyarên tûşî astengan boyîn bike. Wî her wiha got dê kompanya handet pitir berhemkariya li nav Amerîka bikin. Eftê wateye ku kompanî dê vegerin û helmeta min li dorweyekê bû ku divê em kompaniyên bêhtir ji dest nedin. Ew ê li welat bimînin û hûn dibînin çi dibe li ser asta geşepêdanê. Lê demokrat nerazîbûna xwe diyar kir ku ev pêşniyar bi lez û bezî û bi guhortinên kêliya dawî ji Kongresê hat derbas kirin, bê ku civak bi rêkopekî bihên agahdar kirin. کارساز هانها پارەیت رازێنن گەشەداند بازارê sehman da heye lê derfeta kar nebaşe. Li wan hemû kampanyan binêre yên gotbûn em ê hemû lêborînên ji bacê di bazarê sehman da bû qazanca ku karîgerî li ser dahatên texa navîn ya Amerîka nebin bikar bînin. Rêberê Kêmaniyayê Demokrat li Senatê Chuck Schumer got kêmkirina bacên Amerîkiyên Çîna navîn dê beramber zêdebûna bîma saxlemî hinda bin. Rêbera Kêmaniya Civata Nûneran Nancy Pelosi got qanûna nû 8 ji sedê hemî berjewendiyan dide 1 ji sedê Amerîkiyên herî zengîn. Di heman demda 86 milyon malbatên karker dê baceka zêde dirbidin. Ew pîça bêrêziyê ew li beramber malbatên karker dikin bo demekê kurt e. Kêmkirina baca mezintirîn kompaniyên Amerîkî berfirehtir û mayînde ne. Di pêşa rojeka nêzik de piraniya hemûlatiyan wê baceka kêmtir bidin, lê ew dê di sala 2025 da bi dawî werin. Pêşbîniya ku qanûna nû ya budceya 1 trilyon dolara di 10 salên bihên da li ser deyna Amerîkî zêde bike û deyna giştî bibe 20 trilyon dolar.